Silav gelê qutabiyan. Em dê wana xwe evrîke dest pê keyin bendê dehê ku ew jî babetê karbon û haydrokarbon e û li destpêkê em dê dest bi pişka êkê keyin ji bendê dehê ku ew jî babetê hebûna karbonî û giringiya wê. Sebaret karbonî gelê qutabiyan. Tuxmê karbon siruştî de bi şêwê bi tenê anku ê serbest yan ê girtî digel awîtan de heye. Û hebûna karbonî bi birên zor di nav şaneyên leşê bûnewerên zîndî de heye û her wisa di nav wê xwarina em dixwin û di nav sotemeniyan de berbelav dihête bi kar înan wekî rejiyê, petrolê û gaza siruştî û daran. Gelê qutabiyan, sebaret şêwên pêkhatina karbonî û bendên wî. Karbon tuxmê êkel komela çardê de û hindek sexletê nakanzayî hene û rêzbûna wî ya elektronî bi şêwê wan s two, two s two, two p two e û çwar elektronên hawhêziyê hene di bergê ji derve de anku şiyana pêkînana çar bendên hawbeş hene. Gelê qutabiyan, ew gerdîlên karbonê ew ên çwar bendên tak pêk tînin. Evan çwar orbîtalên dorekbûna sp3 hene û orbîtal aresteyî berev çwar goşan bi şêwê çwarroyekî werdigirîtin. Û her wisa gelê qutabiyan, gerdîlên karbonê yên bendên duwanî pêk tînin. Li demê dorekbûna sp2ê de şêweyekê sê dorî werdigirîtin. Û her wisa gelê qutabiyan gerdîlên karbonî yên bendên siyanî bi şêwê rastehêle ji ber rêzbûna rastehêla orbîtalên dorekbûna sp wan. Gelê qutabiyan vê rê jî em dê şêwên bendbûna karbonî bihesikeyn. Bendbûn çi ye gelê qutabiyan? Bijîtin ew tuxmên ew ên bi gelek şêwa heyn di siruştî de û ev şêwe di sexletên kîmyayî de wekhev in û di sexletên fîzyayî de jêk cuda ne. Sebaret karbonî gelê qutabiyan ku sê şêwên bendbûna yên heyn. Ew jî êkê ji wan a elmas e, yê duê grafît e, yê siyê jî dibêjinê fulerîn. Sebaret elmasî gelê qutabiyan. Elmas şêwekî reqê biloriyê bêreng e ji karbonî. Û grafît gelê qutabiyan bêjîtin madekê reşê pişeyiyê nerm e bo destlêdanê û karebê digehênîtin. Û sebaret fulerînî bi madeyekî reqê rengtarî pêk dihêt ji rêzkirina gerdîlên karbonî bi şêwê qefesên goyî anku grover. Gelê qutabiyan, em dê dest bi şêwê bendbûnekê karbonî kên ku ew jî elmas e. Elmasê çend saxletekên heyîn. Saxletên wî jî êkê ji we dibijîtin Hindî ke elmas e, rextirîn madeyê hatiye niyasîn. Saxletê duê jî bijîtin çiriya wî ji hemî şêwên karbonî pitir e. Anku çiriya elmasî pitir e ji ya grafîtî û ya fulerînî. Saxletê siyê jî dibijîtin pila şilbûna elmasî zora bilind e anku pitir e ji 3500 pilên silîzî. Saxletê çarê jî gelê qutabiyan. Bijîtin hindî ke gerdîlên karbonî ne di elmasî de Bi şêwê torekê benda hawbeş ku tê de her gerdîleka karbonî bi çwar gerdîlên karbonî ve bi şêwê çwarro bend bûye. Saxletê pêncê gelê qutabiyan bijîtin şiyaneka zora gihandina wiza germiyê heye û ev gihandina zora germiyê bi rêka veguhastina wiza lerzînê anku hijiyanê ji gerdîleka karbonî bo ya dî dibîtin û saxletê şeşê jî gelê qutabiyan bijîtin şiyana gihandina tezûya karebê nîne elmasî. Ji ber nebûna elektronên betal, çîkî hemî elektronên hawhêzî yên gerdîla karbonî bendkirî ne, bi pêkînana bendên hawbeş li cihê xwe bi vê çendê çi elektron neşên jêk dîr bikevin. Gelê qutabiyan, sebaret karînanên elmasî jî ji ber reqiya elmasî û pila şilbûna bilind dihête bikarînan bo birîna kanzayan û madên reqên dî û kolana wê û hîrkirina wê. Gelê xwe tabîn. Eger em bîne şêwê bendbûna duwê karbonî ku ew jî grafît e. Grafîtê jî çend saxletekên hên. Êkê ji wan saxleta gelê xwe tabîn bijîtin hindike grafîte bi nermî û nazikiya xwe dihête cudakirin. Saxletê duwê jî dibijîtin çiriyeka zora kêma hey. Saxletê siyê jî grafîtê gelê xwe tabiyan pila şilbûna wî zora bilind e anku digehîte 3652 pilên silîzî. Saxletê çarê jî gelê xwe tabiyan. Gerdîlên karbonî di grafîtî de bi şêwê çîn çîn rêz dibin û tûyjalên ziravên şeşî pêk dînin û çînên grafîtî jêk dûr in, bîte eger ku bendbûna wan bi bendên hawbeş giran bît lewma hindek caran bend dibin bi hêza perdbûna Londonê lawaz. Ji ber hindê ev çîne dikevne li bin hilîsandinê û hindek bi ser hindekan de. Saxletê pêncî jî gelê qutabiyan dibêjîtin, gerdîlên karbonî di her çînekê de bi sê gerdîlên karbonî bi tenê bend dibin û ev dibîte egerê hebûna elektronên necêgir anku yên serbest. Saxletê şeşê jî gelê qutabiyan bijîtin gehînerekê baş e bo tezûa karebê. Anku grafît dişêtin tezûa karebê bigehînîtin. Eger jî zivrîtin ji ber hebûna elektronên ne cêgir anku elektronên serbest. Gelê qutabiyan sebaret karînana grafîtî. Grafîtî jî çend karînanê teyîn. Ya yekê gelê qutabiyan ji ber saxletê helîsandinê grafît bo çewirkirinê bi kar dihêtin û pêşesaziya pênivîsînên qorqoşimî dihête bi kar înan. Karînana duwê jî gelê qutabiyan grafît di dirustkirina deziyên grafîtî ew ên ji pîlay bi hêztir û reqtir dibin lê çiriya kêmtir e. Ev hêza deziyên grafîtî sifkatiya wan dibîte egerê karînana wa li berhemînana amîrên werzişî û li pêşesaziyên peykerên balefiran. Gelê qutabiyan, şêwê bendbûna siyê karbonî ku ew jî florîn e. Florîn parçeke ji taniyê ewa pêk dê li demê sotina madeyên karbon tê de bî digel bireka diyarkirî ji oksîcînî. Û şêwgê pêkhatinê bo florînî pêk dê ji gerdîlên karbonî û qefesên wekî tepan pêk tînin. Û gerdîlên karbonî hatine rêzkirin bi şêwên elqên pêkve girêdayî ji 5 yan 6 Gerdîlan. Û şêwê florînî yê ji hemiya cêgirtir jî gelê qutabiyan ew jî 36 e ku ev qefese ji 60 gerdîlên karbonî hatiye çêkirin. Gelê qutabiyan, em dê dest bi pişka duê keyn bendê dehê ku ew jî babetê awêtên endamî ne. Hemî awêtên endamî gerdîlên karbonî hene. Belê ne hemî awêtên karbon tê de dibine awêtên endamî. Anku em şên bêjîn hemî awêtên endamî karbonê hey belê ne her awêtekî karbon tê de dibîte endamî. Bo nimûne wek karbonata wek karbonatê sodyomî ku ev e awêteke karbonê tê de belê nabîte awêtekî endamî yan jî wekî oksîdên karbonî wek yekoksîdê karbon yan duenoksîdê karbon ku ev van her du awêtan jî karbonê tê de belê nabine awêtên endamî. Anku em şên pênasekê bideyne awêtên endamî, bijîn awêtên karbonî bi xwe vedigirîtin ji bilî karbonata û oksîdên karbonî bi rengekî ku bendên hawbeş pêkve hatibine girêdan. Gelê xwe tabiyan. Vir jî me babetê bendbûna karbonî û corên awêtên endamî yên heyîn. Gerdîlên karbonî di awêtên endamî de dişêtin bendên hewbeş, bend bibîtin gel gerdîlên wekî xwe û zincîra yan elqa pêk bînîtin. Her wisa dişêt bendêt hewbeş digel gerdîlên tuxmên dî bend bibît. Bo nimûne dişêt bendên tak digel wek Haydrocînî yan jî komela halocîna bendê tawbeş pêk bînît yan jî dişêtin digel oksîcînî bendên takê tawbeş yan jî bendên cot yê tawbeş pêk bînîtin yan jî dişêtin digel natrocînî jî bendên hawbeş pêk bînîtin. Gelê xwe tabiyan vêrê jî me pirsiyarek hat bijîtin çawa bendbûna zincîreyê harîkariyê di corên awêtên endamî diketin. Bersivdana vê pirsiyarê gelê qutabiyan, bendbûna zincîreyê beşdariyê diket di gelek corên awêtên endamî de bi rêka dana barekî bo gerdîlên karbonî ku bi gelek şêwên ciyawaz bête bendkirin û gelek corên ayzomerên dirustkirî yên zincîreyê peyda biketin û zincîrên liqdar û her wisa elqa pêk bînîtin. Gelê qutabiyan, sebaret benda karbon karbon ku me saxletekê bijnê bendîna zincîreyî. Bendîna zincîreyî çi ye gelê qutabiyan? Bendbûna hewbeş ya gerdîlên êk tuxum bo pêkînana zincîran yan elqan. Gerdîlên karbonî şiyaneka taybet heye bo pêkînana zincîrên dirêj û zincîrên liqdar û elqên ji gerdîlên bendên hewbeş hatîne bestin û karbona di van şêwgan de dişên bi bendên tak yan diwanî yan siyanî pêk ve bend bibin. Gelê qutabiyan, sebaret bendbûna karbonî bi tuxmên dî. Gerdîlên karbonî bi sanayî bend dibin digel gerdîlên tuxmên xwedan karûsalbîtiya wekhev ya wê û ev tuxme û karbon awêtên endamî pêk tînin. Bo nimûne haydrokarbon ew awêtên endamî ne ku bi tenê ji karbon û haydrocînî pêk tîne. Her wisa karbon dişêt bendeka tak digel tuxmên komela halocîna pêk bînîtin, bo nimûne wekî flor, klor, brom yan yod. Her wisa digel oksîcînî karbon dişêt benda tak yan duanî pêk bînîtin. Her wisa gelê qutabiyan karbon dişêtin benda digel naytrocînî û gogirdî jî pêk bînîtin. Û bendbûna karbonî digel gerdîlên karbonî bi xwe ve û her wisa bendîna wê digel gerdîlên tuxmên ciyawaz Dêk awê tê endamî de rît dedin. Gelê xutabiyan, vêrê me pirsiyareke dibijîtin, ew sê saxletên karbonî çi ne ewên harîkariyê dikin bo corên awê tên endamî? Bersivdana vê pirsiyarê jî gelê xutabiyan saxletê yekê şiyana bendbûna karbonî digel gerdîlên dîtir yên karbonî bo pêkînana zincîre û elqan û saxletê duwê jî şiyana bendbûna karbonî digel gerdîlên tuxmên dîtir bi çend rêzbûnên jêk cuda û saxletê siyê jî gelê xutabiyan şiyana bendbûna karbonî bi gerdîlên xwe ve û yên tuxmên dîtir jî. Gelê xutabiyan, virê ji em dê behsî babetê şêwgê pêkhatinê keyîn. Şêwgê pêkhatinê ew şêwgeyê hijmara gerdîleyên heyîn di gerdê û cor û rêzbûna gerdîlên bendbûyî tê de diyar diketin û şêwgên kîmyayî dihêne bikarînan bo nîşan dana awêtên endamî belê şêwgên gerdî nahêne bikarînan çimkî gelek awêtên endamî şêwgên gerdî yên ştîêk hene belê şêwgên pêkhatinê yên ciyawaz yên heyîn. Eger em bên vêrê bi xwe were bigirîn wek nimûne gelek qutabiyan. Bo nimûne me hey madeyek em bijinê biyotan. Biyotan anku ji çar karbona pêk tên û gel deh gerdîlên haydrocînî em bijine vî corê madey biyotan. Ev e şêwgê gerdiyê biyotanî ye. Eger me bivêt em bi xwe bên şêwgê wî yê pêkhatinê çêkên gelê qutabiyan. Ku me li virê çar gerdîlên karboniyê teyîn, êk, du, sê, çar. Û her gerdîleka karbonî di vî corê awê tey de bendekê hawbeş yê tak pêkve di girê dayîne. Û di awê tê di endamî de gelê qutabiyan divêt her gerdîleka karbonî ji çar bendên hawbeş pêk hat bîtin. Vêrê li destpêkê karbonî êk benda hawbeş ya pêve girê daye anku pêdivî sê bendê dîtirê di hawbeş in. Em diên sê gerdîlên haydrocînî di êxînê de bîte çar bendên hawbeş yên tak. Karbon gerdîla du ya karbonî ku du bendê tawbeş pêkve girêdaye, du bendê dî jê dikê min em dê du gerdîlên haydrocînî ser zêde kê. Ya siyê jî gelê qutabiyan ev gerdîla karbonî bi du bendê tawbeş ya girêdaye dê du gerdîlên dîtir yên haydrocînî ser zêde kên ew jî dî bite Çar bendên hawbeş yên tak û yê dîmaykê jî ku ji êk gerdîla anku êk benda hawbeş ya pêkhatiye pêdivî sê gerdîlê dîtir yê haydrocînî ne, ev vêrê bo me şêwgê pêkhatinê hate diyar kirin. Anku me çar gerdîlê karbonî yên heyîn û eger em bên jimara haydrocîna jî kom keyn dibine deh gerdîlên haydrocînî. Gelê qutabiyan şêwgê pêkhatinê jî em hindek cara bi xwe kurt dikeyn. Anku bi çi şêwe? Me çar gerdîlên karboniyê teyîn û navbera van gerdîlên karbonî me bendeka hawbeşa taka heyî. Ev karbonê destpêkê me got bi êk benda hawbeşa tak pêk tê pêdivî sê bendê dîtirê tawbeş in. Şîna em bên sê haydrocînê cida cida bêxînê em dê hemiya pêk venivîsîn dibîte CH three. Gerdîla du ya karbonî ew jî ya bi du bendên hawbeşê tak ya girêdaye pêdivî du bendê dîtire em dê du gerdîlên haydrocînî bi rex venivîsîn. Ya siyê jî heman şêwe, gerdîla karbonî bi du bendên hawbeşê tak pêdivî du bendê dîtire dê du gerdîlên haydrocînî bi rex venivîsîn. Ya dîmaykê jî êk benda hawbeş tenê ya tak ya girêdaye pêdivî sê bendê dîtire dê sê gerdîlên haydrocînî pêve girêdin ku ev e şêwgê pêkhatinê ne. Ev e şêwgê pêkhatinê, ev e şêwgê pêkhatinê yê kurtkirî ye. Gelê qutabiyan, eger em bên virê du nimûnê dî werbigirîn, aya bo çî şêwgê gerdî nahête bikarínan bo nîşandina awê tên endamî belê şêwgên pêkhatinê dihêne bikarínan. Eger em bên wekî nimûna me berî nûke gotî biyotan ku şêwgê wî yê gerdî sîfor êş tên e. Ji çar gerdîlên karbonî û ji deh gerdîlên haydrocinî pêk bêt. Heger em bên sekeynê, ev e me du şêwgê di pêkhatinê yê teyîn. Ku ev e du corên madda ne anku du awêtên endamî ne saxletên wan jêk cuda ne, belê her du awêtên emdamî heman şêwgê gerdiyê hey. Eger em bên bi xwe pijmêrîn me di awêtê endamî yekî de me çar gerdîlên karboniyê teyn û me deh gerdîlên haydrocîniyê teyn anku ev e dê bîte şêwgê wî yê gerdî. Eger em bên sekêne şêwgê pêkhatinê duwê jî Ku ev e awêtekî dîtirê endamî ye. Heger em bên jimara gerdîlên karbonî pijmêrîn, me çar gerdîlên karbonî yê teyn û her wisa ger em bên jimara gerdîlên haydrocinî pijmêrîn, ew ê jî deh gerdîlên haydrocinî yê teyn. Anku şêwgî wî jî yê gerdî her di vî şêweyê bît sîfor H tên. Anku ji ber hindê gelê xutabiyan em neşên şêwgê gerdî bi kar înîn bo nîşandina awêtên endamî. Çimkî me gelek awêtên endamî yê teyn ku Saxletên wan ciyawaz in, belê şêwgên wan gerdî heman şêwgê gerdî ne, belku şêwgên pêkhatinê de jêk ciyawaz in. Gelê qutabiyan û sebaret rêzbûna gerdîlan hindek awêtên endamî dibît gerdîlêt wek hev hebin. Lê bi saxletên cuda çingî gerdîle bi şêwên cuda rêz dibin ku em dibêjinê ayzomer. Ayzomer çi ye? Dibêjîtin ew awêtene ku wek hev in şêwgê gerdî de belê cuda ne şêwgên pêkhatinê de. Wekî nimûna me berî nûke behs kirî gelê qutabiyan ku ev e du awêtên endamî ne ku di saxletan de cuda ne. Anku şêwgên wan pêkhatinê jêk ciyawaz in, belê her du awêtên endamî ku şêwgên wan pêkhatinê ciyawaz in, heman şêwgê gerdiyê hey. Em bijne va cora ayzomer. Gelê qutabiyan, sebaret ayzomeran jî me du corên ayzomerayên heyn, corekî em bijne ayzomerên pêkhatinê û corekî em bijne ayzomerên endazeyî. Sebaret ayzomerên pêkhatinê, Dibêjine ayzomerên pêkhatîn anku ayzomerên dirustkirî ew ayzomerên tê de gerdîle bi rêzbûneke cuda bend dibin. Bo nimûne heger em bê nimûneka dî werbigirin gelê qutabiyan, me hey awêtekî endamî ku em bijinê pêntan ku ev e pêk têtin ji pênc gerdîlên karbonî û 12 gerdîlên haydrocînî. Ev corê awêtê endamî ku şêwgêwiyê gerdî bi vî şêwe ye belê şêwgêtiyê di pêkhatinê şêtin bo me bi sê şêwên pêkhatinê ciyawaz hebin. Ku her êkî ji vana sixletên xwe yên taybet hene. Belê eger em bên sekenê gelê qutabiyan van her sê şêwên ciyawaz heman şêwgê gerdî yê hey em bijine vî corê ayzomera em bijinê ayzomerên pêkhatinê. Gelê qutabiyan her çend di şêwgê gerdî de jimara gerdîlên karbonî zêdetir lê bêtin ev corê awîtey anku ev corê şêwgê gerdî dêçêtin pitir ayzomerên dirustkirî bo me anku ayzomerên pêkhatî bo me dirust ketin. Bo nimûne, eger me ev awêtê endamî hebît yan bijinê biyotan ku ji çar gerdîlên karbonî pêk têt ku ev dişêtin bo me du ayzomerên pêkhatinê çêket. Û yê duwê jî gelê qutabên ku ev awêtekî endamî ye em bijinê pêntan ku ji pênc gerdîlên karbonî 12 gerdîlên haydrojenî pêk têt şêtin bo me sê şêwên pêkhatinê cuda çêket anku sê ayzomera bo me pêk bînîtin. Û eger em bên sekeyne yê siyê gelê qutabiyan ku em bijne wî jî heksan ku ji şeş gerdîlên karbonî pêk têtin û 14 gerdîlên haydrojenî ev veşêt bo me pênc ayzomerên pêkhatinê pêk bînîtin. Anku em şên bêjîn her çend şêwgê gerdî de jimara gerdîlên karbonî zêde bîtin dê şiyan hebîtin pitir bo me şêwgên pêkhatinên ciyawaz anku ayzomera pêk bînîtin. Gelê qutabiyan, corê du ayzomaran ku em bijîne ayzomarên endazeyî. Ayzomarên endazeyî ew ayzomar in ku tê de rêzbûna bendan di navbera gerdîlan de wek hev in û ji yek cuda dibin lê rêzbûna gerdîlan di valayê de û hebûna ayzomarê endazeyî divêt pêkhateka cêgir di gerdê de hebîtin ku li vîna zivirandina serbest li dor bendî nehêlîtin. Tenê elkîn û elkanên elqeyî pêkhateka cêgir di gerdiya Hey anku ayzomarên endazeyî tenê bo elkîn û elkanên elqeyî ya hey. Û li demê du gerdîlên karbonî şêwgekê cêgir de hebin û her êk bi du komalên cuda bend bin li wî demî dê ayzomarê endazeyî hebîtin. Gelê qutabiyan eger em bên virê nimûneyekê şirove bikin ser ayzomarên endazeyî. Bo nimûne li virê me haydrokarbonekê ku bendê cotê dide em bijine vî curê haydrokarbona elkîn. Eger em bên sekênê ew her du karbonê di bendê cot navberê de gelê qutabiyan, me got pêdiviya komaleka ştiyek ser her du karbonê bendê cot hebît ku ew jî li vêrê ew komala ştiyek haydrocîn e. Her wisa şilayê dîtir jî ve ev her du komale çawa ne? Ştî êk in. Ayzomerê di endazeyî de gelê qutabiyan. Eger ew her du komalê ştiyek yê li ser karbonê bendê cot ketine ser êk rastehêl, Anku wek em sekên ê layî dîtir jî ev her du keştî yek in ketine ser êk rastehêl, em dibijne vî corê ayzomerî sis anku dibijnê li gel. Dirist e gelê qutabiyan layekî veştî yek bin û layê dîtir jî jêk cuda bin dirist e. Anku ya ji kêmtirîn şêwe eger layekî ştî yek bit eke her du la jî ştî yek bin ew jî dibîte ayzomerê endazeyî. Eger ew komalê ştî yek ye ser karbonê di bendê cot ketine ser êk rastehêl em dibijnê li gel anku em bijnê sis. Eger em bên gelê qutabiyan. Cihê van her duga lê guharîn. Nabît em her du la lê guharîn. Bes layekî bi tenê em cihê wana lê guharîn. Di sekeynê ev komalê ştî êk ketine beramberî êk. Anku haydrojîn ketine beramberî êk û her du komalên dîtir jî li vêrê ştî êk in. Ew jî ketine beramberî êk. Em dê bijîne vê corî beramber anku em bijînê trans. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan ayzomerên endazeyî tenê bo hindek elkîno û elkanên elqeyî çêdibîtin. Gelê qutabiyan, vêrê me pirsyareke dibîjîtin pênasa ayzomerê bike û cudahî di navbera ayzomerên dirustkirî anku pêkhatî û ayzomerên endazeyî bike. Ayzomer ew awê tene ku heman şêwkê gerdê heye belê şêwgên pêkhatinên cuda hene. Û sebaret ayzomerên dirustkirî anku pêkhatinê, ew ayzomerên ku tê de gerdîle bi rêzbûneke cuda bend dibin. Belê ayzomerên endazeyî rêzbûna bendan di navbera gerdîlan de wek hev in û jêk cuda bin li rêzbûna gerdîlan di valayiyê de. Gelê xwe taben vêrê me pirsyareka dijî ke dibijîtin kîj corên dihên di nîşandina gerdîlê dişêm kar bînîn bo diyarkirina cudahiya di navbera ayzomeran de û eger em bersiva xwe digel hindê şirove bikeyn êkê ji wan şêwgê gerdî du şêwê nimûna sêdorî sê şêwgê pêkhatinê. Sebaret şêwgê gerdî cudahiyê di navbera ayzomeran de diyar nake çimkî tenê rêja gerdîlan diyar diket belê çewaniya rêzbûna gerdîlan diyar naketin. Belê ya duê siyê ku ew jî şêwês nimûna sê dorî û şêwgê pêkhatinê. Ev e dihêne karînan anku bo diyarkirina cudahiya di navbera ayzomeran de dihêne bikarînan. Çimkî rêzbûna ew gerdîlên pêkve girêdayî û rêzbûna wan di boşayê de diyar diket. Gelê xwe tabên virê me pirsyareka dîtir jî ket bijîtin boçî elkîn û elkanên elqeyî ayzomerên endazeyî hene lê elkanî nînin. Bersivdana vê pirsyarê gelê qutabiyan hebûna ayzomerê endazeyî pêvî bi pêkhatineka cêgir heye di gerdê de ku zivirandina serbest li dor benda qedexe bike. Berovajî elkîn û elkanên elqeyî bendên tak di elkanî de rêkê det bo livînê li sinorê gerdê de. Anku em şên bêjîn pêkhateka cêgir me nîne di elkanî de ji ber hindê ayzomerên endazeyî di elkanan de peyda nabin. Gelê xwe tabiyan virê jê em hatîne dîma ke wana xwe ya viro heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.